Çûne çerxa cîhan sor girêdan ne mere sor. Jin çûne pêşbir dixwînin êdî qelem giş çûne jor. Keçê bine çerxa cîhan sor girêdan ne mere sor. Jin çûne pêşbir dixwînin êdî qelem giş çûne jor. Keçê em dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were cenge. Keçê em dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were cenge. Hayê hayê em keçkê Kurdan e şêrên em şengên em hêviya meldan e. Hayê hayê em keçkê Kurdan e şêrên em şengên em hêviya meldan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e derdê nezanan berbend û serhildan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e derdê nezanan berbend û serhildan e. Serê xwe rake keça Kurdan dil û cîgerê peliyan. Ka niştîman ka azadî ka dayîka me sêwiyan. Serê xwe rake keça Kurdan dil û cîgerê peliyan. Ka niştîman ka azadî ka dayîka me sêwiyan. Keçê em dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were cenge. Keçê em dixwazin bi me re were şewre dilo em dixwazin bi me re were cenge. Hayê hayê em keçkê Kurdan e şêrên em şengên em hêviya merdan e. Hayê hayê em keçkê Kurdan e şêrên em şengên em hêviya merdan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e derdê nezanan berbend û serhildan e. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan e derdê nezanan berbend û serhildan e. Wey deng û hestê te sax bi Rebbî hojîn. Bi rastî jî hûn jinê Kurdan i, keçikê Kurdan i serê me li ber we bilind i. Bi rastî em bejna xwe li beramberî keda we jî ditewînin. Gelî temaşevanên hêja, guhdarvanên hêja. Êvara we bi xêr û geş be. Hêviya me ji xwe îro rojev heştê Adarê ye, heştê Adarê li berxwedaniya YPJ'ê li jinên cîhanê giştî pîroz bi rastî jî dema dibe heştê Adarê yanî wek kesayet jî hem Danîş Botan jî wek civak jî Ew bedewbûn, zihniyeta paqij yan jî zimanê xweş, hestê tenik, nazikbûn di aliyê jinê de dikeve dil û mejiyê me de û civakê birêve dibe. Di beriya zayînê û heta roja îro ew tiştên xweşik û bedew birêve dibe û em bejna xwe bi minet li hemberî pakrewanên azadiyê Heval Şîlanan, heval Evêstan, heval Barîn em bejna xwe li beramberî wa jî ditewînin û em dibêjin bera serê gelê Kurd sax be û serê malbatê şehîda sax be bi vê bûneya heştê Adarê jî û ji xwe îro jî du jinên bedew bi rastî xwedî astin bilind mêvanê xeleka me ne. Yek ji wa jinên bedew û naz û delal heval Gulistan Di meclisa Kongra Star di beşa civakî de cihê xwe digire û hunermenda navdar Hojîn Hêris ew jî hunermendekî navdar di koma Zîlan di li bajarê Dirbêsiyê em bi xêrhatina we dikin. Ji xwe heval Gulistan jî ji bajarê Qamişlo dîsa em bi xêrhatina we dikin. Karê ca em vê derê ew kurtayî kurt û cewher xwe bidin nasîn ji milet re ê gul we jî guhdar dike hema kurt û cewher xetê qalin dibêjin. Hûn xwe bidin nasîn baş. Kerem ke heval Gulistan. Em jî spasiya we dikin ji xwe ku em jî îro beşdarî bernameyê we bûn. Derfetekî xweş bû ji bo bûneya heştê Adarê em jî tê de beşdar bibin. Hem em li hunermendê xwe dengê wan î xweş di vê munasebeya xweş de jî guhdar bikin, hem em sohbet bikin û tê de jî ez xwe bidim nasîn ez ji xwe wek berdevka qada civakî ya Kongra Star Îro ez beşdarî bername bûm bi rastî jî ji min re ji bo daxwaza heval danîşî yanî ji bo min wek coşekî xweş bû hem sohbet bikin hem bername û ji bo heval Hojîn jî gelek spas ji bo we û bernameyê we jî. Heval Hojîn. Belê em jî di serî de em kêfxweş bûn rastî. Bi rastî em boneya heştê Adarê di serî de li Rêberê Azadiya Jinê ku afirandî Rêberê Mirovahiyê Birêz Abdullah Ocalan em lê pîroz dikin. Her wiha em li hemû jinên azadîxwaz, jinên xwedîked, jinên berxwedêr yê ku civak li ser destê wan hatiye afirandin, hatiye meşandin em li hemî dayik, hemî jinê pîroz dikin û li em jinên ku canê xwe fîda kirine ji bo xaka welat Û ji bo azadiya Kurdistanê û mîna Barîn, Avesta, Viyan, Şîlan hemû hevalên ku şehîd ketine ji bo azadiya welat em li wa pîroz dikin û em li dengê gelê xwe pîroz dikin. Û gel jî li dengê te guhdar dike û pîroz dike û li ser mijarê heval Gulistan nîqaşa heval Gulistan jî pîroz dike. Gelek spas. Ka em vegerin em tê stran bêje ana yan jî em têkevin mijara nîqe bername xwezayî Gulistan yanî bera ew meselê heyecanê û yan jî em tê me heştê adarê me got yanî me anî ser ziman tiştên xweşik û bedew û nazik û hest û xweşikbûn hemî di vê bûyne di vê rojê de ne di vê roja pîroz. Ka em li stranek di guhdar bikin û em her ca dest bi nîqaşa çandê û sekna jinê û di mijarê em mijarê we jî hey Gulistan tamam. Te çi hazir kiriye? Ji xwe stran îro me gurzek stranê wisa xweş rengoreng û bi taybet ji bo heştê Adarê û li gorî hestê jin me amade kirine. Strana dirêzê jî niha Ez bawer im. Heval Birîtan ne? Birîtan e. Birîtan. Kerem kin. Em vê stranê jî diyarî Rêber Apo dikin û diyarî dengê gelê xwe dikin û diyarî hemû guhdara dikin. Belê. Kerem kin heval. Bê armancê pîrozî dişkîne xiyanetê şadike rûyê rojê Kurdistan. Nasname Birîtane wêne jîna azad e navê wê bedewî ye Kurdistan. Bê armancê pîrozî dişkîne xiyanetê şa dike rûyê rojê Kurdistan. Nasname Birîtane wêne jîna azad e navê wê bedewî ye Kurdistan. Birîtan, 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 Birîtan. Bêrîtan xeta cengê Bêrîtan Gul naziyê berxwedan lehengiyê Bêrîtan. Rengê wê reşa nazik ser perişta lehengî ye navê wê Serfirazî Kurdistan Nasname Birîtane wêne jîna azad e. Bedewiye Kurdistan. Rengê wê reşa nazik ser perişta lehengiye navê wê serfirazî Kurdistan. Nasname Berîtane wê ne jina azad e navê wê Bedewiye Kurdistan. Bêrîtan, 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 Bêrîtan. Bêrîtan xeta cengê Bêrîtan gulnaziyê berxwedan lehengiyê Bêrîtan. Wey deng û hestê te sax bû Rabbî Hojîn. Hojîn te kengî dest bi karê hunerê kiriye? Rastî xebatên hunerê ji temenê zaroktî de min dest pê kir di nava koma Zîlan de min cih girt. Belê. Hetanî yanî şoreşa Rojava jî dest pê kir. Xebatê hunerê berdewam bû wekû kom. Ji xwe şoreşê dest pê kir dîsa jî me hunermendî jî kir stranbêjî jî. Di ber zimanê kurdî jî derket holê. Min mamostetiya zimanê kurdî jî kiriye. Maşallah tu mamosteyê jî dike ana? Belê. Saet xweş. Gulistan kam vegerîn ca mijarê nîqaşê ser heştê adarê. Yanî dikare bide yanî bide xuyanîkirin ji gel re wateya heştê adarê jî vê rojê çi yê hestê wê, sekna wê yan jî Ew roj wateya xwe çî ji gorî nerîna te? Em karin tişte kerem kin. Bêguman gelê Rojava, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ez dikarim bêjim gelê Sûrî belkî ê Rojhilata Navîn bi giştî jî yanî di belkî di pirtûkê me de belkî di dibistanê me de derbas dibû heştê adarê roj cejna cîhanî ya jinan e. Ema di naveroka wê de, di rastiya wê de yanî hemû gelê me jî dizanê ku ti çîrokê wê, rastiya wê me nexwend yanî. Heta van sîstemê rejîman jî nexistibûn ew minhacê ku gerek tu nas bikê. Tenê me zanîbû wek şahiyekî, wek kêfxweşiyekî me weke ji bo jina ye. Rastî jî di şoreşa Rojava de Şoreşa ku bi rastî jî jinê pêşengtî lê kir li Bakur û Rojhilatê Sûrî ya îro rastî bûye sembolekî jinan yê cîhanî. Wateya vê rojê rastiya wê nanî naveroka wê ez dikarim bêjim me bi xwe jiyan kir, me bi xwe wata wê nî rast Da afirandin carekî din çima ew roj qewimî, bûyera wê çi bû û hedefê me îro em wekî jin yanî em çi bikin. Ji xwe her kes dizanê heştê Adarê di sala 1858 de bûyerekî gelekî bi êş hemberî jinê ji xwe qewimî bû yanî dema ku desthiladaran kirin şahî ji xwe wata êş tê de winda kirin. Yanî em dikarin bêjin 40 hezar jin di New Yorkê de di fabrîkeyekî de ê karê destan em bêjin ê ta kar çêdikirin. Yanî wek îtîsamekî kirin, wek hemberî karê xwe neheqîk hebû, ne wek heviya jin û mêr hebû. Di temenê girtina heq destê xwe de him saetê dirêj yê şixul Şûna heşt saet bê ê zilam heşt bû ê wa 16 saet bû. Temenê wê jî kêmtir bû wek heqdest. Îsyan kirin wek heqê xwe bixwazin, wekî doza mafê xwe bikin. Ê ji xwe yanî zihniyet ew zihniyet e. A wê wê ez dikarim wê sedsalê bi vê ve girê bidim ku hîn jî berdewam e. Derî li wan girtin, nehiştin ku ew daxwaza wa bigihêje serî. Derî li wan girtin û agir berdan wê fabrîkê. Ji xwe di encamê wê de 149 jin jî 29 jin jiyana xwe ji dest dan. Yanî bûyerekî pir bi êş e bi rastî ev roj. Piştî wê bûyerê hewldanê dewletê çêbû ku veşêrê wê bûyera bi êş veşêrê destê dewletê ji xwe tê de heye ji xwe zihniyeta dewletê didê nîşandan textiye kir li ser bûyerê. Di encam de êdî civak helwestekî wê derket, teqînek çêbû. Yanî ne bûyerekî wek tu bêjê normal e tiştekî pir bi êş derket, hişyarkirinek çêbû. Tu karê bêjê li seranserî cîhanê êdî piştgirtî hat girtin, neqebûlkirina vê bûyerê hat girtin. Ji xwe bi dû de dîrok û dîrok çêbûn, li gelek cihan milet rabû. Ez dikarim bêjim li Ferensa rabûn, li Rûsya rabû, li Îstanbulê rabûn. Dema ku radibûn jî siyasetê van desthiladara eynî nêzîkbûn dikirin weke mîna Îstanbulê carekî din yanî leşkerê dewleta Tirk êrîş kirin û gelek însan girtin, gelek jî qetil kirin. Ê ji bo wê ev her tim jî di heştê Adarê de ev çalakî nû dikirin. Nû dikirin, Yanî belê. jinan taybet nû dikirin wek tu bêjê dengê xwe her em hûn çiqasî desthiladarî bikin tekoşîn û berxwedanî û yanî mafxwestinê xwe em ji dû venagerin. Di encamê de ji xwe yanî her kes dizanê ku di perlemanê fermî de hat îtîrafkirin wek navnetewî bû bendekî esasî ku Roja heştê Adarê bi daxwaza jina bi tekoşîna ku bi sedan jinan jiyana xwe li seranserî cîhanê ji dest da, heta ku ev roj bû rojekî fermî, rojekî cîhanî ya mafê jina tê de bê parastin, roja jinan. Lê di naverokê de jî yanî îro em jiyan dikin. Yanî mîna Bakur û Rojhilatê Sûrî ez bidim yanî Yanî em jî rastî hemû zor û zehmetiyê wê desthilatdariyê tên îro ji eynî zihniyeta wê sedsalê ku li New Yorkê bûye îro li ser jinê me jî dibe ji aliyê sîstema dewleta Tirk ve ya desthilatdar ku em dinerin jinê me hedef digirê, şoreşa jinan li kwê derê xurt dibe dixwaze têk bibe. Yanî di encam de jinê me ê herî ez dikarim bêjim helwesta xwe ji cîhanê re zelal kirin û anîn ser ziman û bi rastî jî ev roj bi wate kirin li Kurdê me bûn û gelê me bû ê heremê xwe dan nîşandan ji bo vê rojê. Spas Gulistan. Hojî em vegerin stranê yan jî em têkevin nîqaşê de? Wele bi keyfa te ye. Heştê Adarê stranekê. E tamam. Stran. E tamam wa millet jî dawa stranekê dikin. Bila bila em ê Tamam stran bêjin. te çi dibêje ana? Niha jî me hazir kiriye. Ez bawer im te hinek berhem jî hazir kiribûn em ê bên ser nîqaşa berhemê. Ka em li strana te guhdar bikin? Belê ka. Ez keçim keça kurda me gulîrika serê lawa me Rêhana rez û cema me lawko ez birîvanim Ez keçim keça kurda me gulîrika serê lawa me Rêhana rez û cema me lawko ez birîvanim Delalê tu xweşêrînê dil wekîlê hingivînê Pişxorita gava min dibînê bêriyê. serî lawa me. Rîhana rêz û çema me lawko ez birîndarî. Ez keçim keça Kurda me kulîlka serî lawa me. Rîhana rêz û çema me lawko ez birîndarî. Dawî ku were mala me min dixwaze sehkê dila me. Pistiriyê têxe dila min lawko ez birîvan im. Dawî ku were mala me min dixwaze sehkê dila min. Pistiriyê têxe dila min lawko ez birîvan im. Delalê bêjin bavê xwe min bidê dewle serê xwe. Ayil tevnarê dilê xwe bêriyê wez evîndar im. Delalê bêje bavê xwe min bidê dewlet serê xwe. Ayil tevnarê dilê xwe bêriyê wez evîndar im. Ez keçim keça Kurda me kulîlka serê lawa min. Rîhana rêz û çema me lawko ez birîvan im. Ez keçim keça Kurda me kulîlka serê lawa me. Rîhana rêz û çema me lawko ez birîvan im. Delalê tu xwin şêrînê dil wekîlê hingivînê. Pişxorda gava min dibînê bêriyê wez evîndar im. Delalê tu xwin şêrînê dil wekîlê hingivînê. Pişxorda gava min dibînê bêriyê wez evîndar im. Oy te her hebî, te her hebî Hewjîn bi rastî stranekî pir balkêş û xweş bû, dengê te sax bû Rebî. Ka em hebkî vegerin mijara çandê îca xebatê jinê. Te dît Gulistan te anî ser ziman meselê desthilatdariyê û meselê em bibêjin ew yanî bi rastî ew jî heqîqetekê yanî ferq û cudahî em bîn ser orta zilam û jin. Xweserê jî îhtîmal wê ana jî di bernama me de jî. Heta di milê hunerî de jî mafê jin hatiye xwarin ji xwe di. Rast e be na heqîqetek e. Ji xwe em di hundirê şoreşekê dijiyan dikin. Te dît yanî ew roja pîroz ku çawa jinê gihişt ku astekê ku li ber xwe jî bide û tekoşîn jî bike û di wê demê heta roja îro jî beriya wêna jî yanî hewldanê jinê hebû ku di milê zihniyetê de, berxwedaniyê de, tekoşînê de asta xwe bilindtir bike û wek ku dibêje li ber xwe jî bide wek kesayet jin. Dibe jî di bakurê rojhilatê Sûrî de di bakurê rojhilatê Sûrî de car carna îhtîmal jî hene ji ber ku tiştin hene ber bi çav in yanî carna mafê jinê jî tê xwarin. Rast e îro jin azad e, îro azad e bi sekna xwe, bi karê xwe ew tiştên pîroz ku pê re dibe. Hem di warê malbatî de jî hem di warê civakî de jî bi rastî ev heqîqetek e. Ê em behsa çandê bikin yan jî di hundirê şoreşê de, di hundirê vê şoreşa pîroz de wek kesayeta jin di aliyê çandê de xwe parastî yê. Em îro hemî jî em dibêjin bi rastî jî jin azad bûyne. Azadî, azadîk çawa? Çi rengî azad bû yanî? Mixabin belkî dibi jî dibi mijarê nîqaşê. Her kes dibê em îro jin azad in lê ema tu li sekn dinare yan jî şêwaz, danûstendin yan jî meselen em bibêjin pîvanên ku kar xebat ku jê tê xwestin ne li gorî wê azadiyê jiyan dike. Mînak ez dibêjim. Lê ema ev jî heqîqetek e, îro ro jin bi berhemê xwe nîxweş e, bi sekna xwe, bi her tiştê xwe azad bûye. Îca em dixwazin ji we Gulistan bi taybet e û dora heval Hojîn. Bi çi rengî azad bûye jin? Yanî azadiyê çawa dibîne? Dikare hûn. Ji xwe yanî eger em bixwazin mesela azadiya jinê di hemî cîhanê de ez dikarim bêjim binirxînin rastiyek heye yanî heta niha jin azad nebûye. Em ne tenê li gorî xebatên xwe yan jî li gorî şoreşa xwe binirxînin li tevahî cîhanê û di nav re hîn astekî zêdetir Rojhilata Navîn em dikarin bêjin ew asta ku tê xwestin azadiya ku pê slogan tên gotin negihayî da. Yanî bêguman ji xwe ku gihabayê îro jin rastî ew qas êrîşê tund nedihat ji her alî ve wek te anî ser ziman jî di derbarê malbatê de, di derbarê civakê de, di derbarê siyaset û sîstema heyî de Ew qase êrîş hene ez dikarim bêjim ê ku herî mafê jinê xweş anî ser ziman, xweş ji bo wê tekoşîn kirine tenê ez dikarim bêjim wek slogan li ser pirtûkan ma yan jî li ser tenê Birêz Abdullah Ocalan bû yanî pêşengê jinan em dikarin bêjin ê ku ev xeta azadiyê di nava hemû civakan de a ku ê ku baş nirxand Baş ji bo wê hevaltiya rast ku da jinê tenê Rêber Abdullah Ocalan bû. Bi rastî jî ew rastiya windayî ya nasnama jinê di hemû cîhanê de heqîqeta wê derxist holê û xapandina cîhanî ya ku di nava siyasetê xwe de vedişêrin dibêjin me jin azad kiriye nirxand. Rastî jî me rastiya jinê di wir de tehlîlê Rêbertî Îgo bixwînê ê nas bikê çiqas xapandin li cîhanê heye di derbarê azadiya jinê de. Mînak te got yanî em bêjin mîna Ewropa ez destpêkê de bêjim ji bo em ferq û cudatiya xwe wek îro jinên ku belkî em tên nirxandin ê Rojhilata Navîn bi giştî taybet ê Bakur Rojhilatê Sûrî Em ferq û cudatiya xwe nas bikin bê em di çi astê de dijîn û jiyan dikin û li gorî şert û mercê erdê û ew jî yanî rastiyekî li ser jinê tenê axaftin hatiye firotin bi qanûnên hişk hin tişt sînordar kirinin. Mîna em jinên Ewropa bi navê azadiyê ban dikin, bi navê demokrasiyê ban dikin di van du salê bûyîrî de tenê Li îhsaiyatê cîhanî tu vegerê yê ku tundî herî zêde li wa hat kirin, ev dewletê herî bi navê demokrasiyetê û azadiya jinê van dikirin. Wek Ferensa, wek Ewropa, wekî Elmanya, wekî Emerîka herî zêde jin tê de hatin qetilkirin, hatin întîharkirin. Ez dikarim bêjim ev bûyera korona ku hezir çêbû, civak li hev vegeriya, civak di malê de ma rûnişt, te dît bûyîn wek rîbot ji xwe jiyana Ewropa. Me dît herî tundiya zêde li wê derê derket. Întîhar li wê derê çêbû, kuştin li wir çêbû, heta tundiya ziman li wê derê zêdetir. Yanî cihê ku herî demokrat in ji aliyê jinê ve. Çi da nîşandan? Bi rastî jî da nîşandan ku xapandinekî siyasetê heye. Siyaseta ku li ser jinê tê meşandin. Jê re dibêje tu azad e ema tenê tu bi cil û bergê xwe bi têkiliyê xwe tu azad. Di wê astê de tê jiyankirin azadiya jinê. Ema hîn jî tundî heye, hîn jî êrîşa û qirkirinekî beramberî çi şoreşê jinê heye. Çi tevgerê jin li cîhanê hene himberê wê ev siyasetê desthiladar hîna şer dikin. Hîna hiqûqê ku dixwazin negihiştinê de. Em ji bo muqarena min got ez bi wir re bikim, li Bakur û Rojhilatê Sûrî belkî Rojhilata Navîn bi giştî dibêjin El-Buldanên Namiye yan jî kesên paşverû paşketî ê ku hîna ji ber xwe ve yanî nezan dibînin li gorî siyasetê ê navnetewî li gorî pêşketina dinyayê û cîhanê vê derê wek yanî civakekî paşketî dinirxînin. Dema ku şoreşa Sûrî li dar ket û şoreşa em bêjin ya gelan ê Rojhilata Navîn herî zêde ê ku bal kişandin, ê ku li ber xwe dan, ê ku civaka xwe parastin, ê ku çanda xwe parastin jinên Kurd bûn destpêkê de. Ê ku pêşengtî kirin Em ji bo mafê yanî em carna mukewînata hemî dikin wek hev ji bo em mafê hin kesana xwin ez dibêjim Kurd ema pişt re ji ber pêşengtî kirin. Pêşengtiya parastina her tiştî ji çand û exlaqê civakê bigir û xwe parastina beramberî êrîşan bigir hemî jina Kurd jê re pêşengtî kir. û hemû gelê herêmê tevlî kir. Yanî em bûn bi rastî jî jinên Kurd bûn sembola vê sedsala. Ev vê sedsala 21 de ez dikarim bêjim îro hûn jî dibînin filmê cîhanî tên li ser jinên menî berxwedêr tên çêkirin. Li ser jinên YPJ, ser jinên gêrêla ê ku pêşengtiyê bi rastî jî ê ku terora xeteriya li ser cîhanê dikirin tune kirin. Bi pêşengtiya şoreşa jinê bû ji xwe. Yanî ev ferqekî gelekî mezin e. Îca çi dide nîşandan ji bo roja jinê wexta em dibêjin ê me em bi wata wênî rast pêşwaz dikin. Em carekî din soza xwe di wê rojê de nû dikin. Em xeta hevalê xwe ê şehîd, Ê hîn li ber xwe didin, ê pêşengê me, ê em xwedî li serokatî derdikevin ku ji bo me îro 24 sal di nava her çar dîwara de jiyan dike, ji bo me her nama dişînê li ber xwe bidin, ez her hevalekî rêhevalekî rast im tenê ji bo jin, bi rastî jî ji bo me em her wê rojê Yanî bi wê watê em bi coşekî mezin jiyan dikin. Em bi wê rihê, bi rihê şoreşê em pêşwaz dikin. Ji bo wê jî yanî yanî ez dikarim bêjim ev şoreşa Rojava tê de her tişt zindî bû. Bi destê jinê te mesela çand bi hevala min re nîqaş kir, ez dikarim bêjim yê herî pêşengtiya parastina çandê kir ku hîn hevala min dibêje hîn ez ji zaroktî ve dikim vê karê ez xwe pêş dixînim bêguman ew bi piştgirtiya dayikê ye. Ji ber ku em dizanin em di nava zihniyetekî desthiladar de te di nava axaftinê xwe de got te got meselen wekî asta tê xwestin belkî hîna jin li vê derê nikarî xwe bigihîne. Yanî ez vê jî binirxînim ew jî ji çi tê? Ji zihniyeta desthiladar tê, ji zihniyeta zilamtiyê tê. Dema em dibêjin zihniyeta zilamtî nayê mena em rû bi rû tenê zilam bigirin dest. Zihniyeta zilamtî di nava civakê de êdî di serê jinan de jî hatiye rûnişandin. Qebûlkirinek çêbûye di riya ol de, di riya adat û teqalîda de. Rûniştinek di serê jinê de jî ew zihniyeta zilamtî hatiye ferzkirin, hatiye qebûlkirin. Ji bo wê asta tê xwestin. Yanî encamê ku em dixwazin em digihêjênê ema em dikarin binirxînin belkî em tê de hêdî hêdî derbas dibin. Hêdî hêdî em karin ji ber ku bi rastî jî zor û zehmetiyê ku civak em beramberî hev dikişînim fikrekî pir cuda ye beramberî zihniyeta bi hezarê sala ku hatî rûnişandin, hatî qebûlkirin, bi ruhekî xweş em nikarin zû bi zû derbas bikin. Ji bo wê na yanî ew asta ku tê xwestin û li gorî wê jî di nava şert û mercê herî zehmet de ku îro em jiyan dikin jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî di milekî di şerê germ li ser me ye, di milekî de pêşengê me her tim hedef in. Di milekî de hîna malbatê zihniyeta desthilatdarî dest derbas nekiriye, zexit heye ji aliyê bav de, ji aliyê bira de û li gorî wê jî encamekî wilo me derxistiye sahê em bûnin mînakê hemû cîhanê ez dibêjim yanî astekî pir bilind e ji bo me jî ji bo hemû civaka me jî yanî. Rêz û hurmet ji bo we. Gelek spas. Tu di jiyana xwe de hezkiriye çi di jiyana xwe de? Walla ez dikarim bêjim herî zêde ez hezkiriyê axa welatê xwe mim û jinan yanî keda ku ez dixwazim tiştekî derxînim ortê ji bo jinan ez tiştekî bikim yanî bi rastî jî ev projeya ku ez dixwazim xewn û xeyalê ku Rêbertî ji bo me daniye ez dixwazim ez yek pêşengek jê bim ku ez li erdê pratîk bikim yanî her tim ew hêviyê min e ez dikaribim pratîkê wê pêk bînim yanî. Gelekî spas. Niha jî Em vegerin stranê çi çawa em navberekê bidin bi stranekê stranekê wele em behsa çandê bikin. Wela li gorî te. Yanî bersiva te çi be em ê gorî wê. Me got heştê adarê yê. Belê. Em dixwazin stranekê. Tu dibê çi? Kam herin stranekê? Belê. Leydanê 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 maha leydanê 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 maha leylanê û leylanê Çavreşê sing zozanê leylanê ma çavreşê sing zozanê. Fincana dest hakima Leylanê Fincana dest hakima Leylanê. Fincana dest hakima Leylanê ma Fincana dest hakima Leylanê. Leylo te kir te kir Leylanê te cilê kêfê li xwe kir Leylanê. Leylo te kir te kir Leylanê te cilê kêfê li xwe kir Leylanê. Ya min bi Xwedê nekir Leylanê te biya bav û birê xwe kir Leylanê. Ya min bi Xwedê nekir Leylanê te biya bav û birê xwe kir Leylanê. Leylanê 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 ma ha Leylanê Leylanê Leylanê. Leylanê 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 ma ha Leylanê Leylanê Leylanê. Çavreşê sing zozanê Leylanê ma çavreşê sing zozanê Leylanê. Çavreşê sing zozanê Leylanê ma çavreşê sing zozanê Leylanê. Wey deng û hestê te sax bû. Rastî stranek folklor xweş bû. Dibêj hojîn em vegerin hebkî kar xebatê çandê binirxînin aliyê we. Yan kar xebatê wenî xweser çawa dimeşe? Di aliyê parastina wêna de ya di aliyê em bibêjin ew hevalên ku hûn tên gel hev berhemê hûn çê dikin hûn xweser diafirînin yan jî hevalê zilam alîkar in bi we re yan jî ew di navbera we de têkilî heye. Yanî heb bikî behsa karê xwe bikî ji di aliyê navendê te got ez endamekî koma Zîlan im ne? Ez bawer im ana te pêşkêşvan in di di televîzyona karê te jî pîroz be em te jî temaşe dikin. Yanî dikaribe hebikî wilo kurt û cewher bîn ser ziman wê baş bî yani karxebatê wenî xweser di aliyê çandê di çawa derbas dibe. Belê ji xwe min got jî temenekî biçûk dê di nava çand û hunerê de bûm. Ez endamê Koma Zîlan bûm. Belê. Niha ez yanî du sal bûye zêdetir ez nema endamê komê me lê ez endamê çandê me. Belê. Ez endamê hundirê çandê me yanî wekî hunermend wekî dengbêj xwe dibînim. Jinekî Kurd berhemê xwe çêdikim. Belê ji xwe min stran ser şehîdan afirandin. Belê. Min di du Dikare çêkirin. Hebkî behsa wê stranê bikî çawa hat çêkirin? Nivîs kî bû, awaz Li ser Hesekê jî me tomar kir ji xwe niha reklama wê derdikeve. Va roja jî yanî tê weşandin berî heştê adarê ji xwe. Em li we pîroz dikin û li xweser jî pîroz dikin tevayî cîhanê. Serkeftin ji bo karê we. Bi rastî stranê li ser şehîda giştî min xwend yanî wisa çawa ez mam cemidî rastî yanî ez çiqasî ser welat, ser xakê, ser koçberiyê çiqasî bêjim lê ez çiqasî ser şehîda bêjim ez heqê şehîda nadim. Nizanim hunerek wilo di mejiyê min de hatî çandin ez hema diçim û têm ji xwe min gelekî ser şehîda stran gotiye û ez çiqasî bêjim jî ez jê têr nabim. Rastî her şehîdekî me berhemek jê derdikeve. Hemû jî em dibêjin yanî şehîd namirin serê malbatê şehîda sax bin. Ji bo Hesekê jî min stran çêkir. Êşa Hesekê gelekî zor bû. Ez pir tesîr bûm pê. Ji bo wê ez pir yanî pê ew bûm min stran ser Hesekê çêkir. Mewdûê stranê çawa mijarê wê Bangewaziya kurdewariyê yekîtiyê dike. Heta kengî şehîd, heta kengî xwîn, ceger hiliya bes yanî rastî bi vî rengî ye. Ji ber ku min êşek jiyan kir, min êşa hundirê xwe anî der. Belê. Bi vî rengî te behs kir, te got xebatê jin wekû çand bi rastî yanî xebatê jin Min got jî dibe ku ne nava koma de bim ema cudayî koma em dixebitin. Yanî em jin tên gel hevdû berhema bi hev re çêdikin. Ji xwe keda hevalên xort nayê ji bîr kirin. Yanî bi rastî jî fedekariyekê gelekî mezin dikin. Dibe ku di milê hunerî nivîsê de yanî asta me jin em bêjin ne zêde em milê muzîkê de. Ema em dixebitin yanî. Hevalê xort ez gelek spasiya we dikim bi taybet yê ku li kêleka min sekinî û ji mir bû mamoste. Ez bawer im Nûrî Mehmûd e. Rastî mamoste Nûrî Elî silav û rêzê me jêr belê. Û birêz bavê Tarî jî helbestvanekî navdar e. Silav û rêzê me jêr jî. Di bajarê Amûdê de silav û hermetê xwe ji bo wî jî dişînim. Û her kesekî dîtir jî yanî bi rastî gelek mer bûn alîkar hiştin ku em Riya hunerê ji me vekirin. Huner pêla behrê ye rastî. Belê. Em çiqasî bikin jî em tim deyn wekû hunermend wekû dengbêj em deyndarê civaka xwe ne, em deyndarê şehîdê xwe ne. Îja ez dibêjim em çiqasî bibêjin hunerê bixwînin gelekî wê baş be. Tamam. Em Heştê Adar. Guhdar bikin vê carê heval Heştê Adarê Gulistan e. Na, em vê carê li stranek te guhdar kin, piştre li min ve. Em vê carê min te dît yanî hem rengê xwe ser jî û me got heştê Adarê hojîn anî ser ziman stranên şoreşgerî, folklor. Kamê careke yekê evînî bêjin. Erê wela. Hûn evînî hez dikin ya na? Rengê evînî. Ma tu zanî her jin yanî hestiyar e ew e di milê evînî de. Evînî bi xwe ji jinê hatiye. Tamam. Ne ji ber ku her kes dibê danîş wela em zanin yanî wek nizanim ew ez vî navî ji belkî ez layiqî xwe jî nabîm bi rastî me tiştek nekirî ji bo miletê xwe lê em xizmetkarê in yani xizmetkarê vê civakê in her kes dibê dengê şoreşê ev nav li me kirine ê ez jî bi rastî ez çiqasî wilo li xwe dinerim ya rebî dengê şoreşê gelekî giran e ha bi rastî jî giran e. Neyse em stranekê diyarî hevalê me heval Gulistan û heval Hojîn û ê gol me temaşe dikin guhdar dikin. Bego ez denge te bikim bi te re daxivim. Bego ez te bibînim yar Bi te re dikenim Hest û henasê dilê te ne çawa Ez ê te bi bêr bînim Çaxa tu tu li dara min bi carek ji hev dikevim Çaxa tu tu di dara min bi carek ji hev dikevim Bi carek ji hev dikevim. Tu çûye vir da min qet dey nekir Tu çûye vir da min qet xew nekir Tu çûye vir da min tu bir nekir Tu çûye vir da Tu çûye vir da Tu çûye vir da min tu bir nekir Tu çûye vir da Tu çûye vir da. Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te. Her te zovir kir dilem birin kir çavem gerê kir te. Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te. Her te zovir kir dilem birin kir çavem gerê kir te. Tu çûye verda ez ê tenê me. Tu çûye verda ez ê sewî me. Tu çûye verda ez be xwedê me. Tu çûye verda Tu çûye verda Tu çûye verda ez be xwedê me. Tu çûye verda Tu çûye verda Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te. Her te zovir kir dilem birin kir çavem gerê kir te. Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te. Her te zovir kir dilem birin kir çavem gerê kir te. Dilê min teşkan emrê min reşkan mala min şewtan te. Dîsan bi xêrê hatine. Gelek spas ji bo te. Destê te hestê te sax be. Gelekî spas. Gelekî xweş. Heval Gulistan ka em vegerin mijara çandê wek te dît hûn jî ez bawer im hûn ne xebatkarê çandê her kes dibê wela danîş kesayetin ê dervî xebatkarê çandê ti tînin bernama xwe ya min got ev jî zihniyetekî şaş e ha yanî çand yanî beşê hunerê yanî ti civaka xwe mesela ti nerînê wana jî bigire fikrê wa li ser xebatê hunerê hebe Îhtîmal rexnê wa li ser me jî hebin ne wilo yê hojîn. Yanî giring e yanî mijar giring e. Ti fikrê te li ser çandê parastina çandê yan jî em bibêjin hunerê çawa dimeşî di hundirê vê şoreşê de? Yanî nerînê te wilo bi kurt û cewher. Yanî bi rastî berî şoreşê jî gelek yanî çand hat parastin heta astekê. Belê. Hunermendên me, dengbêjên me, kesên ku dîrokê me nivîsandin gelek yanî ez dikarim bêjim di astekî xwe yî belkî kesayetî de ew rih li cem hebû parast. Ew ew jî dikarim bêjim yanî ji welatparêziyê, ji hezkirina çanda xwe, xaka xwe hatiye. Ji bo wê jî di şoreşê de bêguman derfetekî hîn daha zêdetir lê pêşiya çandê vekir. Yanî belkî ez bêjim di hundirê şoreşê de zêdetir civak bandor bû bi vê çandê. Yanî hebû di heta astekî bû. Yanî rehet rehet nikarîbûn wek xebatê anha, derfetên ha heyî, bi azadî, bi serbestî her tiştî wek tu bêjê hazirkirin. Yanî tiştê dihat kirin berî şoreşê pir cuda bû. Bi dizî bû her tişt. Bi tu karê bêjê bi qanûn bû, bi sînor bûn. Yanî wek min got kes hin kesayeta hat derxistin holê. Ji bo wêna yanî basma şoreşê bêguman li çandê gelekî bandorekî mezin lîst. Yanî guhertinekî gelekî mezin çêkir. Xebatê xwe asta wî gelekî bilind kir. Yanî di çandê de ez dikarim bêjim ji xwe dema em dibêjin çand wek te got yanî her tiştî di nava xwe de digirê. Seqafetê heyî hemî ji filiklor bigir, ji ziman bigir, ji hunermendiyê bigir her tiştê heyî di nava xwe de ê vê civakê parastiyê ew e. Îro bi rastî jî karekî bê navber tê meşandin, xwe rêxistinkirin taybet ez dikarim bêjim lewazbûna heyî berê zêdetir di aliyê beşê xweser de hebû. Yanî em dikarin bêjin jinên Kurd hema em mîna Bakur û Rojhilatê Sûrî bidin Rojavayê Kurdistanê yanî pir kêm bûn. Basma jin, derketina jin di wî milî de gelekî sînordar bû, belkî ew jî aîdê seqafeta civakê heyî bû, ya malbatî bû, ya adat û teqalîdî yanî ê kevneşopî bûn. Lê di vê de jî bandora xwe lîst ku îro em dinerin jinê me yanî wek dengbêjên wek hojîn yanî Di astekê de xwe nehişt, hîn zêdetir hewldanê wê heye di beşê ziman de cih girtiye, di beşê dengbêjiyê de yanî ez dikarim bêjim derfetekî gelekî mezin bû ji bo yî jina. Yanî wek te got di milekî tenê de berî niha jî ez carekî tevlî bername bûm ê destayê bi min re tevlî bûbû ew bi xwe jî rexnedayînê xwe dan di milê karê hevbeş de wek hevserokatî wan hîn Yanî jin zêdetir ji ber ku her tim li kêlekê mabû di vî beşê çandî de. Hîn jî bi wî rolî, bi wî erkî zêde xwe nade pêş û belkî ew asta zilam jî tê de zêde wê derfetê jê re venake. Piçekî di wir de ez dikarim bêjim wek maf, wek gavê ku gerek hîn jî zêdetir jin jî hewldan bide, tekoşîn bike ku xwe bigihîniyê. Ji ber ku çand jî parastina seqafeta me ye, gerek zilam jî hevalê me yê mêr jî di wî alî ve alîkar bin carekî din ku jinê derxînin yanî ji wê gerek ew gerek bi wî rehê em bêguman in ji hin hevalê me ema di milekî de astengî jî gerek ew werê derbaskirin ji ber ku yanî beşekî pir giring e bi rastî jî yanî dikarê bêjî ew jî lingekî esasî ji lingê ku Civak û gel li ser xwe birêxistin dikin û li ser wê ji xwe rihê welatparêziyê, xweparastinê pêş dikeve. Gelekî spas Gulistan. Saet xweş. Li vê derê ez bawer im bernama me deh deqe mayî. Nerînên gel çawa û bernamê çawa dibîn? Her tişt temam e? Temam. Kurt û Cewher Hojîn yanî banga we tu jî û Gulistan jî. Tenê Kurt me Me bi stranê dest pê kir û em ê bi stranê jî bi dawî bikin. Ji xwe mêvana me hûn delal in. Tu jî û Gulistan jî hûn ê bi dawî bikin. Baş û em ê ji bo re alîkar bin. Kurt û Cewet tu dixwazî ji bo gel çawa be heştê Adarê? Banga te ji bo gel. Tu dixwazî çi bêjî? Ji bo heştê Adarê dawî de jî em carekî din li Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha Çi kesayetên jin li ku derê bin, hemû pêkhate bin, her kesekî ku mîna jin bi em li wa pîroz dikin û li hemû guhdaran jî pîroz dikin. Rastî jî ne tenê em dibêjin heştê Adarê rojê me yê, cejnê me ne. Ji xwe wekû Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û azadiya ku Rêber Apo dayî jin hemî ji bo me cejn û sersal e. Û em gelekî spasiya we dikin, kêfxweş in vê bernameyê. Gulistan, tu dixwazî? Ez jî bi rastî bi vê munasebetê ev derfeta ku îro ez tê de ez dixwazim vê rojê taybet Diyarî şehîdê me ez dikarim bêjim sala 2021 an hevalê me ê ku bûn qurbaniyê vê siyaseta qirêj ez bikim ê ku îsal jî bi hovîtiya dewleta Tirk jiyana xwe ji dest dan gihan asta şehadetê heval Nojîn, Viyan yanî Sewsen Bêrhat em wan jî carekî din bi bîr tînin û em bejna xwe jî li ber wan ditewînin û em vê rojê jî Carekî din ez dibêjim. dibêjim. Em ê soza xwe ji bo wa bilind bikin, em ê şopdarê riya wa bin û ji hemû jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî û hemû jinê cîhanê re jî em vê berxwedaniya xwe pîroz dikin. Berxwedaniya asta ku îro em tê de jiyan dikin pîroz dikin û em dibêjin ku em jin yekîtiya xwe dervey siyasetê dewletan, dervey sîstemê heyî yek bikin ku em bikaribin bi rastî jî sloganê ku em pê ban dikin û azadiya xwenî ku her tim me qurbanî ji bo wê feda kirin me kiriye em bi rastî bi dest bixînin û em bi ser bikevin û ez li Rêber Apo jî ê ku em îro deyndarê wî ne her ez wê rojê pîroz dikim û ji bo we hemû kesên îro vê kedê datînin, kesê ku bi me re li muzîkê didin û kesê ku li me guhdar jî dikin pîroz dikim. Spas, gelekî spas. Dîsa em bi xêr hatina we dikin Gulistan, ser sera û ser çava. Heval Hojîn em spasiya we jî dikin, badna we belkî me we zorleme jî kir. Li vê derê spasî ji bo ekîpa muzîkê Ferîd Mihemed Mihemed, spasî li ser montajê Baran, spasî ser kontrol Mistefa. Dîsa em li vê derê xatirê xwe em ji miletê xwe nî qehreman û pîroz dişînin heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de ji xwe hojîn stran hazir in. Em dibêjin miletê xwe heydê şeva bimîne xweş.